Belê vegerandina malbatên DAIŞ'ê ji kampên Rojavayê Kurdistanê taybet jî ji kampa Holê. Mehme Xelîl endamê Parlamentoya Iraqê ji Dihokê mêvanê min e. Rêz û silav bo te kekeyê Mehme. Kekê Mehme destpêkê de niha konferans çêbûye li Neteweyên Yekgirtî. Di wê konferansê de dibêjin yanê vegerandina kesên ku di van kampan de ne asayîşa li navçeyê qayim dike bi taybetî jî li Sûriye û Iraqê. Dixwazim ji te bipirsim bi rastî vegerandina wan asayîşa Iraqê qayimtir dike yekekê Mehmet? Supas bo kanalê 24, supas bo godarît xoştevî. Bi rastî şerma, şermezariye bo UN û şermezariye bo cîhanê û şermezariye bo hikûmetê federal. Heke konferansa saz dike bo xizmeta malbatê DAIŞ û vegeriyana malbatê DAIŞ Bo kampa Ced'a, ew kampa jî madî planeke hikûmetê bû ke cîlê duwemî DAIŞ vegêre û metirsî li ser emn û asayîşa Mûsil çêbike û emn û asayîşa Iraqê çêbike û Kurdistanê çêbike û dehêt konferansa me çêkir me got Bernameyê hikûmeta Iraqê û Wizareta Koç û Koçberan û û ev de'm, lojistî û rêzgirtin ji bo malbatê DAIŞ ewe ye jî siyaseteke şaş e û berovaja ye û metirsî li ser esayîşa a giştiya Iraqê heye û wekû xelkê Şingalê, wekû civata Êzîdî em gelek û gelek Em re em te'layîr lê dinêrin û em dibînin ev pêngava nerêzgirtin e bo xwîna şehîdên me, bo me gorê bi kom, bo gişt xelkê Iraqê ke qurbanî dayî bo wan hovanê DAIŞ û em zanin jî wekû îro DAIŞ xwe li rojhelatî Sûriya qayim dike û ew çekdarê DAIŞê ji sicnî Xiwêranê direvin û yek Çarenivîsa wan nizanê û me konferans çêkiriye. Vegeriyana van malbatê DAIŞ çepel heke vegerîne vê planê ne tehîla wan hatiye kirin û rêzgirtinekê jê re wekî celadê dikerimîne bi erebî û şerm e bo hikûmeta Iraqê îro em karin bijîm 16 mixeyemit awara xelkê Iraqê xisûsen xelkê Şingalê û me Êzîdiya li Herêma Kurdistanê ne serokê Iraqê wekû ke dibîjê Mesedde Distûrî Isr ala Selamete Distûr yekem pêngava avîtî rêzgirtina distûr û sonda distûrî nekir. Hate kempa seredan kir, soz da bê Şingalê. Çend mutemerata dibîje şehnaziyê bi xwe dida dibîje ma 18,000 kesî DAIŞ derê. Erê boçî tu 18,000 kesî Iraqî venagêrî ke pêkeftî û zilm û zora DAIŞ ve 11 sala li van xîveta ne xîveta ne lojistiyek ne qerebûnek heq bû hikûmeta Iraqê î'tîzarê ji malbatê şehîda û xelkê Şingalê bike û û xelkê spayker bike û gorê bi kom bike. Ev siyaseteke eşaşa Iraq Kekê Kekê Mehme Kekê Mehme tu bi xwe Kekê Mehme tu bi xwe xelkê deverê endamê parlamentoya Iraqê pêwendiya te bi xelkê me Kurdê Êzdî civata Êzdî ez ji te re bêjim Va penaberên bi taybetî ê Şingalê li gor Kurdistanê ne, pêwendiyekî te xurt li gel wan heye. Ev siyaseta ku tê rêvebirin û vegerandina van kesan, yanî paşmayiyên DAIŞ'ê, ez ji te re bêjim malbatên DAIŞ'ê, birîna xelkê me yê Êzdî kûrtir dike. Di vê derbarê de nêzîkahiya wan çawa ye kekê me Ehmed? Welayê bi rastî heke çi serok komar, çi serok wezîran, çi wezîra koç û koçberan rêzgirtinek kirba malbatê şehîdê Şingalê û gorê kom û ma Êzîdiya civateke hatiye qirandin ser destê DAIŞ bi rastî ne texsîsatêt malî ke ji muwazinê re rojekê Mihosanê gotî ke hatiye texsîskirin bo wan wê. Wê li malbatê DAIŞ hatban û wê diket vegeriyan hatbana xerckirin û wê de'ma wan lojistî kiriba û rojekê min min konferansek çêkir min got em em dibînin ev jiyana me wekû gotî kul û kul û birînên me vedike em dawê dikin ev malbata venegerîn û merfûd nij civata Iraqî û ne bîn li kempa Ced'a li ber çavê me li xaka Şingalê de yekem ca yekserî ew mafekî min î distûrî bû û çavdêrî bû wekû çavdêrî Wezîra Koç û Peşbera skala li ser me nivîsî û em ji kala natirsin jî ev jî rojekê ê û nîzîk jî ev vegeriyana malbatê DAIŞ hêzkirina Cîlê duwemî DAIŞ e û nêzîktirîn wekî bombeyeke çandî wê bi hikûmeta Iraqê ve bipeqê û emn û asayîşa Iraqê wê lewaz bike. Kekê Mehme gava ku Kekê Mehme gava ku gava ku tu li gel em bêjin wezîra koç û koçberan yan jî serokwezîr yan jî serokkomarê Iraqê yan jî di parlamentoya Iraqê de vê mijarê tîne ziman. Bersiva wan çi ye ji bo te? Çi ji te re dibêjin meselen? We'dê bi derewa dikin. Te dît we belav kir supas kanalê 24 wekî ke min gote serokê komar em xweşhal in tu bûye serokê komar ew jî bextewer û şanazî bin û piştevaniya cenabê serok Barzanî Min di vê çavê te li Şingalê bû, li xelkê me yê Êzîdî bû, awarên we'd da me ku seredana Şingal ku kire derew yanî ne ra ne rast derkeft yanî bi rastî du wekû Sûdanî hatiye Şingalê min got erê te Şingaleke wêran dîtî were koço ka bernamicê te çi ye? Bernamicek wekû ke dihatiye danî bo Şingalê û avadankirina Şingalê û rêkeftina Şingalê bi rastî ewî jî derew kir yanî ne Ne rêzgirtine kir em van dibîn erê baş e em bêjnê tê bo şilo vekin bo me û diyar bikin ev vegeriyana vê rêzgirtinê bo malbatê DAIŞ û bo niştecîkirina wan û demca wan li bo mixeyemê Cet'a û hemî lojistiyata li ber destê wan dikin û lojistiyata bo awarê dikin mezlûm, menkûb Ev zexteke dewliye, ev planeke hikûmiye faşil e, ev nerêzgirtine bo tesihiyatê Iraqê. Bersîfa wan dibêjin me bername heye, bernameyê wan çi ye? Bernamekî şaş î faşil, zidî distûr, zidî xwîna xelkê Iraqê. Me em dibînin wekû ke heftî 80,000 Endamî DAIŞ ji kampa Holê û bi seda kîçên me Êzîdiya û revandiyên me Êzîdiya wê li wê kampê de. Erê şerm nake Serokkomar, Serokwezîran, Wizareta Ajderewa, Wizareta Emnilqewmî, Wizareta Koç û Koçberan ka çarenivîsa wan diyar kirî ne? Ji dînê wan vekirên, zimanê dayikê vekirên, însaniyeta wan tadelî kirên, zulm û zore kirên, maf û hiqûq ne. Ez ê cenabê te re çilo vekim. Me li berlemanê Iraqê me pesend nekir li li bûca wizaretê de a koç û koçberan 180 û hinek milyar dînarî Iraqî ev çend ev çend du muwazina hatiye Tesxîx bo hiseta Wizareta Koç û Koçber ka çi hatiye xerckirin bo awarêt Şingalê û êt Iraqê li kempêt Herêma Kurdistan û çi hatiye xerckirin bo kempa Holê. Em dibînin ew parê hatiye texsîskirin bi tir tête xerckirin li xidmeta Endamêt malbatê DAIŞ û vegeriyana DAIŞ de wekû ka cenabê te xelkê wê deverê me karwanêt pasêt mukeyif malbatê DAIŞ tîn û rêzgirtin û para û qerebûn û lojistiyat wekî xelkê me Şingalê vedigeriye Şingalê wekî dige vegeriye îhanê li seytera dikin û parê wan jî nanê û yek xedematê bo re nakin eva ya Çê nabe hosa Belê rastiyekî gelekî belê kekê me. Rastiyekî gelekî ta Belê belê na na vê jî bes. Kerem kir. Bername bernamê hikûmeta Sûdanî bernamê hikûmeta Sûdanî bernamekî faşil bû beramberî. Vegeriyana awara û cîbecîkirina rêkeftina Şingalê û we'dê xwe û xwe gunebar kir beramberî berleman û û xelkê Iraqê ji wêkê de cîbecî nekir û min daxwaziyê kir û me kitêbek çandiye te çend ji bernameyê xwe beramberî awara û avedankirina Şingalê û rêkeftina Şingalê û bernamcê xwe te cîbecî kiriye la wekû siwaleke berlemanî me jî kiriye. Gelek spas bo te Kekê Mehme Xelîl, endamê Parlamentoya Iraqê ji Duhokê li gel me.